Ronahiya me Evîn Qiranî, tu rojî ronahiyî. Ew roja ku ji gelê me re bûye ronahî, bawerî û ruhê berxwedanê. Ew pergala rojê ku erd û ezman ava kiriye. Mizgîniya jiyan, hebûn û azadiyê daye me. Ji ber baweriya xwe ya bi roja pîroz gelê me 1000 salan teslîm nebû û li ber xwe da. Gelo bê roj jiyan dibe? Ji ber nabe gelê me roj ji bo xwe kir bawerî û destûra jiyanê. Li ser esasê roj her tim heye û venamre. Evîndarî û ezwariya xwe ji bo rojê bêdawî ye. Dua ji rojê re dikin. Daxwaziya xwe li rojê dikin. Tirêjên rojê ruh dide zindî û zindewaran. Bi milyonan cureyên zindiyan dixuliqîne. Bi milyonan cureyê keskayî, rengê gul û kulîlkan cîhana me dixemilîne. Bihuştek li ser erdê ji mirovahiyê re diyar dike. Roj bê ku tiştek daxwaz bike rûyê xwe yê bi ken û bereket dibarîne li ser cîhana me de. Kêfxweşî û bextiyarbûnê dide mirovan û hemû zindiyan. Bi şefaqa sibê re pişt çiyayê heybet yên welatê me re tirêjên xwe berdide û mizgîniyê dide jiyanê. Heta ew hebûna pîroz nebe mirov dest bi jiyanê nakin. Fermana jiyana xwe ji wê digirin. Piştre zindî dibin û tev digerin, dest bi jiyanê dikin. Di nav civaka me de guneh e ku tu piştî roj derket şunda ji xew rabî. Lazim e berê roj derkeve tu şiyar bî. Li ser piyan roja pîroz silav bikî û pêşwazî bikî. Li gorî çand û exlaqa civaka me însan piştî roj derkeve ji xew rabe ew bêxîret e. Weke ku ew kes jiyanê fehm nake û wateya jiyanê nizane tê hesibandin. Em berî 2014 civakeke di halê xwe de bûn û weke her dem bêguneh bûn. Me neheqî li tu kesî nekiribû. Me xêr ji xwe û 72 miletan re dixwast. Em civakek ser baweriya xwe dijîn. Lê em bêrêxistin û bêparistin bûn. Em miletê rojê bûn lê em tim di bin siya mirinê de dijiyan. Me 74 fermanan dîtibû. Em belav bûn li cîhanê, her parçeyeke me li cihekî bû. Derfetê me yê kar tune bû. Ji ber wê em karkarê ber destê xelqê bûn. Ji ber baweriya xwe em tim rastî neheqî, zilm û zordayê hatibûn. Civaka me çiqas neheqî, bindestî koletî jiyan kiribû, jin ji ber hişmendî û feraseta cinsparêzî bêtir dihat çewsandin û kolekirin. Rastiya jinan çi be, rastiya civaka me ya Êzîdî jî ew bû. Fermana 2014 rewşeke wisa da pêk hat. Roj li me tarî kirin. Hêzên nexêrxwaz fermana anî serê me. Yên karibûn bikujin, kuştin. Yên din ji hev veqetandin. Jin, zilam, zarok û keçên ciwan her yek di aliyekî de birin û belav kirin. Di vî wextî de di van kîliyan de weke xewn û xeyalek car din tirêjê rojê xwe berda nav dil û mêjiyê me. Bi germahiya xwe serma û cemadê li ser me rakir. Em zindî bûn û rih da me. Ken hat ser rûyê zarokan. Jinan êş û nalîna xwe dan aliyek û car din dest bi hunandina jiyanê kirin. Weke firişteyên tawizên melek, şervanên Rêber Apo xwe berdabûn deşta Mûsil, çiyayê Şengalê. Weke siwariyên dewrêşên Evdî ew jî 12 kes bûn. Bi sedan şervanên Rêber Apo li ser şopa Dewrêş û Edûlê berê xwe dan Êzîdexana pîroz û bi hawara gel ve hatin. Rêber Apo hîn salên 2003an de piştî têkçûna rejîma Sedam hişyarî da. Tevgera Azadiyê xwest ku li ser esasê parastina civaka Êzîdî biparêzin. Rêber Apo di navbera çar dîwaran de xetere li ser civaka me ya Êzîdî hîs kiribû û anîbû ser ziman. Gelo mirov vê heqîqeta Rêber Apo dikare çawa binirxîne? Evîndarî û ezwariya Rêber Apo ya ji bo gel, dîrok û çand dikare were destgirtin. Rêber Apo bi dîrokê re dijî. Çi nirxê pîroz ê dîrokê heye diparêzê û dide jiyîn. Ji ber xiyaneta Berezanî li ser civaka me ya Êzîdî kiribû, Rêber Apo digot, Ez ê hesabê jinên Êzîdî ji Berezanî bipirsim. Şehîda mezin Sema Yüce hîn 1998an li hemberî xiyanet û komplegeriya dewlet û kesên xiyanetkar xwestin li dijî Rêber Apo bikin. Got, Rêber Apo roja me ye. Agir berda bedena xwe, xwest pêşiya tarîtiyê bigire. Got, Li ezman di roj nabin. Ji bo gelê me jî yek roj heye, ew jî Rêber Apo ye. Wateya rojê çi ye? Bê wê jiyan nabe. Heqîqetek jê neveger e. Wê înkarkirin xwe înkarkirin e. Ewqas bi jiyan, civak, dîrok, jin û gerdonê re yekbûna xwe daye avakirin. Piştî wê bi dirûşmeyê Hûn nikarin roja me tarî bikin, şervanên fedayî yên Rêber Apo li pey hev, her yek ji wan xwe kirin topa ji agir û li dora Rêber Apo bûn çira û find. Pênaseya herî rast şehîdan ji bo Rêber Apo kirin. Rêber Apo ji bo hebûn û azadiya gelê me rastiya rojê ye. Ewrê reş û tarî li ser civaka me rakir, dil û mêjiyê gelê me ronahî kir. Me bi fikrê wê xwe nas kir em kî ne. Em çawa bijîn û ji bo xwe çi bikin? Jiyan û pergala li ser me hatiye ferzkirin ji me re nîşan da. Rê û rêbazê tekoşînê fêrî me kir. Em dikarin bêjin naskirina Rêber Apo ji bo me rojbûn e, vejîn e û azadî ye. Mizgîniya jiyanê ye. Bi berxwedanê re gelê me xwe ava dike û xwe çê dike. Di aliyê leşkerî, siyasî û civakî de xwe rêxistin dike. Pergala ku Rêber Apo ji bo gelê me pêşkêş kiriye, nakokî û dijminatiya navbera gelan de radike û yekbûna gelan dide avakirin. Hêvî û baweriyê dide hemû gelên bindest. Em ketin 25 emîn salvegera Kompleya Navdewletî ya li ser Rêber Apo. Ji rêbertiya me sê sal in tu agahî nayê girtin. Li ser wî pergala îşkence û qîrkirinê tê meşandin. Heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk neyê, em nikarin bêjin em azad in. Hebûn, azadî û pêşeroja gelê me girêdayî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Bêsekin em ê her roj li ser piyan bin û di nav têkoşînê de bin. Ji ber her gelek bi rêber û pêşengên xwe heye. Azadiya fîzîkî a Rêber Apo mifteya azadiya gelê me û herêma me ye. Îro gelê me ji her demek bêtir ji bo azadiyê ber xwe dide û têkoşînê dike. Dîrokê îsbat kiriye ku hêza gel dikare pergalên zilm û zordayê têk bibin. Çawa şervanên me û gelên me karîn hêzên hovane yên weke DAIŞ'ê têk bibin, dikarin pergala qîrker a dewleta Tirk jî têk bibin. Bijî Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo.